Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelê misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa Xuda bikin. Malûma muşrikê Mekehê Di bêrojekê ji Pêxember aleyhî selatû we selam re gotin, Goya Muhammed ka Xwedayê xwe ji me re tarîf bika, Xwedayê xwe bi me bide naskirin, ka Xwedayê te çawa ye? Xwedayê te çend in, em bêjin û sîfetê wî, wesfê wî ji me re bêje. Xweda Eze we Cella sûretê Îxlas, ku jê re tê gotin Qul huwallahu ehed. Ev sûretê ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye însanekî ku sê cara wî bixwênê qasî xêra xitmekê Xuda jê re yaz dike. Ev sûretê ku Pêxember aleyhî selam berî ku diraziha dewamlî dixwend. Hem sûretê Îxlas û hem sûretê Qul e'ûzû bi rebbil feleq û Qul e'ûzû bi rebbin nas Pêxember eleyhîsselam berî ku raziha bana ev her sê sûret dixwendin. Êdî Xuda Eze we Cella sûretê Îxlas nazil kir. Di vî sûretê Îxlas de Xuda Eze we Cella xwe bi me didê naskirin. Mesela, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ehed, Xwedê Teala goya Muhammed bêje, ji wa re bêje, Allahu ehed, bê Xuda yek e. Qul huwallahu ehed, bêje Xuda yek e. Bi tenê ye. Yanî duwê wî, siyê wî, çarê wî nînin. Xuda yekî bi tenê ye. Mufesir dibêjin, dibê Xwedê Teala gotiye ehed. Ehed mana yek a. Wahid jî mana yek a. Çima Xwedê Teala got ehed ne got wahid? Dibê çinku wahid tê hijmartin. Mesela wahidun, isnani, selasa. Yek, do, sê. Ema ehed Hijmar jê re nînin. Yanî ehed nayê hijmartin, yekî bi tenê ye. Ji ber wê yekê ji bo ku Xuda jî bi yek a, do siyê Xuda nînin, Xwedê Teala lefzekî wilo anî ku hijmar ji wî lefzî re jî nebê. Xuda Eze we Celle ku ji wa re bêje, bê Xuda yek a. Allahu Samed. Bêje bê Xuda Samed a. Her kes hewceyê Xuda ye. Xuda ne hewceyê ti kesî ye. Mesela yê ma hebûna ma heta ku em li heyatê bimênin em hewceyê Xuda ne. Mesela em bêjin ev kîtab heta ku bisekinê li hewayê bisekinê gerek em ho dênê ser tiştekî dênê ser masekê. Yanî boyaxa bi dîwara ve ku dîwar nebê ew boyax xwe nagire. Yanî hewceyê tiştekî ne. Ema Xuda ne hewceyê ti kesî ye. Allahu Samed. Mane Samed ev a. Yanî her kes hewceyê Xuda ye, Xuda ne hewceyê ti kesî ye. Ev du wesfê Xuda. Lem yelîd we lem yûled. Xuda ne welidandiye. Yanî zarokê Xuda nînin. Zarokê Xuda nînin. Hinek dibêjin haşa dibê melayket keçê Xuda ne, hinek dibêjin Hezretê Îsa kurê Xuda ye, hinek dibêjin Hezretê Uzeyr kurê Xuda ye. Xuda Eze we Celle gotiye, Lem yelîd. Zarokê Xuda nînin. We lem yûled. Xuda nehatiye welidandin jî. Dê û bavê Xuda jî nînin. Yanî Xuda ne dê û bav jê re hene û ne zarok jê re hene. Xuda bi tenê ye. Ji berê ve heye heta hetayê hebî. Welem yekun lehu kufuwen ehed. Ti kesî weke Xuda jî nîne. Kesekî ku beramberiyê bi Xuda re bike tune ye, ne di quweta xwe de ne di tiştekî de. Leysa kemîslîhî şey'un, tiştekî weke Xuda nîne. Di nava kaînatê de kesekî beramberiyê bi Xuda re bike, di benzerê Xuda de bê, mislê Xuda bê tune ye. Çiko Xwedê Teala dibêje. Lew kana fîhima alihetun illallahu lefesedeta. Eger ku ji xeynî Xuda hinek îlahê dî hebana, erd û asîman yê çûbana fesadê yê xirab bûbana. Haşa em bêjin du Xuda hebana, yekê gotibane bila îro baran bê, yekê gotibane na bila berf bê. Yekê gotibane bila tav bê, yekê gotiye bila ewr bê. Yanî duzen yê xirab bûbana. Ev duzena dinyayê, ev duzena kaînatê ku xweşik dimeşê, alamet û nîşanê ku Xuda bi tenê ye. Hevalê Xuda nîne. Kesî li qarşê Xuda ra bê nîne. Di bêrojekê hineke bedewî ji Pêxember aleyhîsselam pirsîn, Ku ya Resûlallah! Ku ka Xwedê Teala dûr a, nêz a, ji bona ku em li gorî wê em duaş bikin. Eger Xuda dûr bê em ê dengê xwe bilind bikin. Eger nêz bê ne hewcê min bilind bikin. Xwedê Teala wiha got, Ve îza se'eleke îbadî ennî fe innî qerîbun ucîbu da'wete-dda'î felyestecîbu lî welyu'mînu bî. Goya Muhammed, Wextê ku îbadê min pirsa min ji te bikin, bêjin be ka Xuda nêz a, Xuda dûr a, yanî Xuda hazir a, Xuda xaîb a? Bêje Weyza se'eleke îbadî ennî, wextê pirsa min ji te bikin, fe innî qerîb, ez î nêz im, ez î zehf î nêz im. Ez ne dûr im, ez hazir im. Ucîbu da'wete da'î îza da'anî. Wextê ku dua kirin ji min re, gazî min kirin, ji min xwestin ez cewaba wa didim. Felyestecîbû lî, bila ew jî cewaba min bidin. Emrê min bi cih bênin, îtaa min bikin, welyu'mînû bî, bila îmanê bi min bênin. Yanî ji vê ayetê jî tê fêhmê ku Xuda î nêzî min ho ye. Gelî misilmana hedîsê Pêxember aleyhî selat we selam hatiye rîwayetkirin ji Îbnî Umer dibê Pêxember aleyhî selat we selam kana yeqûlu digot îza exeza medci'ehu wextê ku xwe li ser cihê xwe gêr dikir ku êdî kara razanê dikir yê razê Pêxember aleyhî selam wiha digot yanî dua dikir. Elhamdulillahillezî kefanî we awanî we et'amenî we seqanî wellezî menne aleyya fe efdala wellezî a'tanî fe eczela Elhamdulillahî ala kullî hal Allahumma rabba kullî şey'in we melîkehu we îlaha kullî şey'in e'ûzû bîke minen nar. Pêxember aleyhîsselam berî ku razê ev dua dikir. Digot Elhemdulîllahillezî kefanî. Digot hemd ji wî Xwedayê ku besî min e. Yanî Xweda besî min e. Pêxember hemd ji Xweda re dikir. We awanî ew Xwedayê ku besî min e, we awanî ew Xwedayê ku ez muhafeze kirima. We et'amenî, ew Xwedayê ku xwarin daye min, rizq daye min. We seqanî, ew Xwedayê ku vexwarin daye min, av daye min. Wellezî menne aleyye feefdela, ew Xwedayê ku qencî bi min kiriya, zêde qencî bi min kiriya. Wellezî e'tanî feeczela, ew Xwedayê ku ni'met li min kirina, ni'metê xwe zêde dane min. Elhemdulîllahî ala kullî hal. Hemd ji Xuda re bê ser her wextî. Ya Rabbî, Allahumma Rabba kullî şey'in, Ya Rabbî, Rabbê her tiştî, we melîkehu, milûkê her tiştî, we îlaha kullî şey'in, îlahê her tiştî, e'ûzû bîke mînennar. E hifza xwe bi te ji êgir dikim. Pêxember aleyhîsselam ev dua dikir. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Mûsa, dibê ema Pêxember aleyhî selatû weselam re bûn di seferekê de, dibê wextê ku em bilind dibûn, em wilo bi kaşa ve diçûn, bilind dibûn çûne serê kaşa, me tekbîr didan. Pêxember aleyhî selam wiha got, yanî dibê me bi dengê bilind tekbîr didan, got, Irba'û ala enfusikum. Got nefsa xwe merhemetê lê bikin, xwe aciz nekin. Yanî xwe zorlemîş nekin. Fe innekum la ted'ûne esamma we la gâîba. Hûn gazî nakin, hûn gazî yekî ker nakin, hûn gazî yekî gâîb nakin, nehazir nakin. Ted'ûne hûn gazî dikin semî'an yê ku her tiştî sa dike. Besîren yê ku her tiştî dibînê. Qerîben yê ku zehf nêz e. Hûn gazî wî dikin. Ne hewcê hûn dengê xwe wilo bilind bikin. Normal. Çiko hûn çilo gazî bikin Xuda his dike, Xuda dibînê, Xuda nêz e. Hatiye rîwayetkirin ji Ebû Mesûdê Ensarî dibê Min li ebdekî xwe dida. Dibê xizmetçîkî min hebû, rojekê min lê dixist. Dibê min meyzan yanî min deng min dengê min dengek kir ku ji pişt min ve dengek tê. Wiha digot, Digot zanibe ya Eba Mesûd, zanibe ya Eba Mesûd. Dibê ez li pey xwe fitilîm, min meyzan ku va Resûlullah aleyhî selatû weselam a, va pêxember a. Pêxember wiha got, Got, Lallahu eqderu aleyke minke aleyhî. Got, Bê çawa quweta te li ser vî ebdî heye tu lê dixê? Quweta Xuda ji ya te bêhtir li ser te heye. Yanî bê çilo quweta te li ser vî ebdî heye dikarê lêxî, quweta Xuda bêhtir heye ku li te bixê. Ji vê hedîsê jî tê fêhmê Gerek miho zilmê nekê û miho zanibê ku quweta Xuda ji ya her kesî bêhtir e. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra dibê Pêxember aleyhî selat û weselam emrê me dikir wextê ku em berî ku razin Pêxember wiha ji me re digot. Digot wiha bêjin, Allahumma rabbes semawatî ve rabbel eradîn. Bê ya Rabbî, Rabbê asîmana, Rabbê erda, we Rabbena Rabbê ma, we Rabba kullî şey'in Rabbê her tiştî. Faliqel hebbî wen newa, yê ku em bêjin sîskê ku pê dar çêdibin, em bêjin taneyê ku pê genim ew çêdibê, yê ku wa felq dikê. Yanî faliqel hebbî wen newa, yê ku sîsik û heb Felq kirina ku êdî şîn dibin. We munzîle Tewratî wel Încîl, yê ku Tewrat û Încîl wel Quranî û Quran nazil kiriya. Yanî bi va nav va wesfa bakire Xuda, Eûzû bîke min şerrî kullî zî şerrin, E hifza xwe bi te dikim ji şerrê her tiştê ku î ne baş a. Ente axîzun bî nasiyetihî. Ti bi aniya wan tişta digirê. Yanî ku quwet di destê te de ya. Hukmê wa di destê te de ya. Entel ewwelu ya Rebî ti yê pêşî feleyse qebleke şey'un berî te tiştek tune bû. Xuda yê pêşî ya berî Xuda tiştek tune ya. Ve entel axiru, tu yê dawiyê yî, tu yê sonê yî, tu yê paşî yî, feleyse ba'deke şey'un pey te re tiştek tune ye. Her tişt yê yoq bibê, fanî bibê, ema Xwedayê mênî. Ve zahiru feleyse fewqeke şey'un, tu zahir î, li ber çavat, yanî tu tê naskirin bi sîfetê xwe, bi bi wesfê xwe tu tê naskirin. Ji te deha zahirtir ku werê naskirin kesek tune ye. Tu batinî, tî veşartî, gizlî, heqîqeta te miho nizanê, feleyse dûneke şey'un, ji te deha gizlîtir, deha veşartîtir tiştek tune ye. Ev jî Pêxember aleyhîsselam. Hezretê Ebû Hureyre dibêje, dibê pêxember emrê me dikir digot wiha bêjin. Yanî vê duayê bikin. Gelî misilmana me behsa Xwedê Teala kir, yanî me got Xuda Eze we Cella bi wesfê xwe tê naskirin. Bi sîfetê xwe tê naskirin. Yanî miho dibê Xuda Semî'a, miho dibê Xuda Besîra, miho dibê Xuda Elîma, miho dibê Xuda Qedîra, quweta wî ser her tiştî heye, miho dibê Malîkul Mulka, yanî bi van miho Xuda nas dikê. Di sûretê Beqera ayeta ku dibê Ayetel Kursî, Xwedê Teala xwe xwe wiha bi me didê naskirin, Allahu la îlahe îlla huwe, Xuda ji wî pê ve ti îlah nînin. Îlah yê ku miho ji wa re îbadet bike ew layiqê îbadet bin. Ji Xuda pê ve ti kes nîne yê layiqê îbadet. Allahu la îlahe îlla huwe, Xuda Nînin ti îlah ji xeynî wî pê ve. Ti kesê miho ji wa re îbadet bike, layiqê îbadet bin, ji xeynî Xuda pê ve ti kes tune ye. Yê layiqê îbadet Xuda ye. El Heyyu, Xuda dewamlî sax e. Mirin ji Xuda re nîne. El Qeyyûmu, Qaimê bi nefsa xwe ye. Di hebûna xwe de hewceyê ti kesî nîne. Em hemû hewceyê Xuda ne. Di hebûna xwe de, heta ku heyata me bimeşê em hewceyê Xuda ne. Heta ku em hebin em hewceyê Xuda ne. Ema Xuda qeyûm e. Hebûna wî bi wî ye. Ne hewceyê ti kesî ye. La te'xuzuhu sînetun we la newmun. Razandin ji Xuda re nîne, hînijandin ji Xuda re nîne. Lehu ma fî semawatî we ma fîl erdî. Tiştê di erd û asîmane de yê Xuda ne, milkê Xuda ne. Milk milkê Xuda ye. Roja qiyametê Xwedê Teala yê bê ev milk yê kê ye? Kes cewab nadê, Xwedê Teala yê bê yê min e. Men zellezî yeşfe'u indehu îlla biîznihî. Roja qiyametê bê izna Xuda kî karê şefaetê bikê? Roja qiyametê şefaet heq a, pêxemberiyê şefaetê kin, şehîdê kin, însanê salihê kin, alimê kin. Zarokê ku biçûkayî dimirin yê ku eqîqa we hatibê dayîn yê şefaetê ji dê û bavê xwe re kin, ema bi izna Xuda. Ku Xuda iznê nede kes nikare şefaetê jî bike. Ya'lemu ma beyne eydîhim we ma xelfehum. Tiştê li pêşiya wa û tiştê ku hê nehatin jî Xwedê Teala pê zanî. Ve la yuhîtûne bi şey'in min ilmihî îlla bîma şa'a. Ji ilmê Xweda, ji xeynî tiştê ku Xweda xwestî pê ve, kes nikare ilmê wî bielmî. Zanebûn zanebûna ku Xweda daye me. Ji wê zanebûnê pê ve tiştekî dî min hûn nizanî. Wesi'a kursiyuhu's-semawati wal-ard, Kursiyê Xuda erd û asîman zetim kirine. Yanî wilqasî mezin e. Ve la ye'uduhu hifzuhuma, Muhafazakirina erd û asîmana bi Xuda ne zor e. Xuda bi rihetî îdara erd û asîmana dike, duzena wa çê dike, wa îdare dike. Jê re rihet e, ne zor e. Wehuwel Elîyyul Ezîm, Xuda yê bilind e, yê mezin e. Gelî misilmana, yanî pêşî gerek miho Xudayê xwe nas kî. Ku miho Xuda nas kir, mihoyê biya Xuda kî. Mihoyê hiş Xuda kî. Însanekî ku hiş Xudê kir, biya Xudê kir, Xwedê Teala jî hijê kê, Xwedê Teala jî yê jê razî bê û ew jî ji Xuda razî bê. Ê însanekî ku Xuda ji wa razî bê û ew jî ji Xuda razî bin, cihê wî xweş bê roja qiyametê. Hem di dinyayê de hem di axiretê de yê yê di xweşiyê de bê. Xuda Eze we Cella me bigerêne ji wa însanê ku hij Xuda dikin, emrê Xuda bi cih tênin, xwe ji heramiya dûr digirin û me bigerêne ji wa însanê ku Xuda ji wa razî ye û ew jî ji Xuda razî ne. Xuda Eze we Celle me bigerêne ji wa însanê ku di îtaiya Xuda de ne, di emrê Xuda de ne, biya Xuda dikin, bêemriya Xuda nakin, Xwedê Teala me bigerêne ji wa însana. Xuda Eze we Celle zarokê me salih bike. Xuda Eze we Celle dêwbavê me. Efû bike. Xuda Eze we Celle miriyê me efû bike. Xuda Eze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Weke dua Hezretî Yûsuf jî gotî, Rabbî teweffenî muslîmen we elhiqnî bis-salihîn, Ya Rabbî tu me misilman olarek bimrênî, tu me bigihênî însanê qenc. Yanî em vê duayê bikin. Çima em dua dikin piştî wazê xwe? Çimku dua ji îbadet in gelî misilmana. Xwedê Teala gotiya, Eger ne ji duayê we bana, ma çi qîmetê we hebû? Yanî dua wextê miho dua dikê, miho xwe kêm dibînê, Xuda mezin dibînê. Miho xwe hewceyê Xuda dibînê. Ji ber wê yekê dua qîmetlî ne. En dua bi xêr jî Elhemdulîllah ya. Hemd ji Xuda re bin. Êdî em jî dibêjin xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.